Navê min Şîrîn Elî ye. Em dihatine mûnê çêkin. A pêşengê me babenîr çêkir. A talî me penêr çêkir. Ana jî em kundira çêdikine. A em her tiştê eşkirinê çêdikine. A saeta bû can xweş bê. Vê alîkarî me re dikiye. Wela em feqîr û fiqarekî pê disekin ji xwe re. A wela karekî xweş e, sîdê ne tadê ye. A saeta wî xweş bê. Em kê mûnetêkî çêkine. Aniha kundir em dikolin. A pişt wê dimise, îfiringa îsota, firenga em kê çêkin. Em loxî ye, bamî ye. A her tiştî em kê çêkin. A miletê honî ku dixwaze ku mihtac kanin ji xwe re werin tê de bişixulin, alîkarî malbata xwe de bikin. Em der dorê 20 îsan, 30 îsan em tê de dişixulne. A bi kîlan e. A ne bi yûmiyan e û ne bi tiştekî ye. Bi kîlan e. Em ji xwe re çi wext dixwazin kanin werin ji xwe re ene gorî qedra xwe ji xwe re çêdikin. Walla nefsê min ez rê 70 kîlo, 72 kîlo ez çêdikim. Ez tenê me. Rê 70 kîloyî, 2 kîloyî, kîlo jî neh skat e. Alîkariyeke xweş e, saeta bi can xweş be, vê alîkarî me miletê me yê Helincê re çêdike. A milet hêj Kobanî jî tê, hêj Helincê tê. A miletê ku kanê gî kan ji xwe re werin çêkin, malbata xwe re yardim kin. Yanî karekî xweş e, ne çetin e. Wela em dixwazin meşrueyê wanî pir vebin ku milet ji xwe re gî pê bisekinê. A em jin malbatê xwe re alîkarî dikin, wanî em ji xwe re pê disekinin. A meşrueke pir e xweş e. Em dixwazin Nomîn meşrû mezin bibe, bira malbat gî ji xwe re pê bisekinin. A ji niha me vê meşrûê em jin pê sekîne ji xwe re, em gî jin tên. Navê min Zelîxan Moro ye. Ez li vê derkem Helincê me meşrûek vekirê, projeyek vekirê ye. Projeya me destpêkê de me di meha çaran de dest pê kir. Me babûnij anî eşkir em Babûnij anî eşkir me piştre jî penêr çêkir. Piştre jî niha kundir em mewad xîzeyî kamil em ke eşk bikine î hanî ku eşk dibê gişkî. Niha me kundir dest pê kirine. Niha di vê fetrê de kundir em mûsima kundiran e. Kundiran eşk dikin. Teyîn ku li dor min gî dixewinê kundir in. Va alîkariya Ebûcan aniye ku her kesekî hanî ku nikane yanî alîkarî ji malbatê xwe re bike, her jinek ku li mal de rûniştiye nikane alîkariyekê karek kar dest da tine, senet dest da tine were li vê derkê bişixule. Ino vê wanî her kes zanê dolman biqoqilîne, her kes zanê mûnî xwe malê çêke em her kes yanî li vê derkê jin kanin vî karî gî bikin. Vaya vaya jî çê dibe ino her kes alîkariyekê ji malbatê xwe re bike û tenê jî yanî em bêjin alîkariyekê ji miletî derva re jî dike. Miletî derva em zanin mûnê bînê ku li ba me tişt têne çandin li ba wan nêçandin. Ewna vî tiştî diçînin ku va tişta em li vê derkê diçînin û vê derkê em çê dikin alîkarî ji me re ye jî ji wan re ye jî. Ebûcan ji me re va meşrûa li vê derkê Helincê vekir em gelek jin li vê derkê tê de kar dikin. Li vê derkê heta 50 kesî niha tê de kar dike û hîn di rojê pêş de de jî wê hîn kes tê de kar bikine. Kîlo sibê de em dest pê dikin heta esir hesebî kîloyê xwe biqede. Her kîloke çê dike her kîlo kundir neh skat e. Her kesek kanê heta 75 kîlon jî çêke, heta 100 kîloyî jî çêke. Her kes û gorî karê xwe, gorî lezdandina xwe çê dikin. Her jinek alî em bêjin karê xwe diqedîne diqede darê mala xwe. Yanî wext nê mehdud e, nê muheded e. Kîjan deqê diqedînê darê mala xwe. B'edî kundiran îsot jî heye, firing jî hene, firingê eşkirî, firingê dimis, be'can, bamî yanî mewad xîzeyî kamil e. Îsotê hûr em bêjin dibê bihar, bihar biharatan ki çêkin, dimsî îsotan çêkin, dimsî firingan e. Yanî çi mewadî hanî xîzeyî hanî ku eşk dibê em ki gî çêkine. Kivir bêt mûnekî mezin çêkine yanî bibe bêt mûnek meşrû ne hîro tenê re ji pêşerojê re jî heye yanî ji yimkin heta di sê salan jî dirêj ke yimkin 10 salan jî dirêj ke yanî ne roke tenê ye. Her kesekî ku muhtacî hanî ku nikane derfetê xwe tenê ji malî xwe re alîkariyekê bike kanê were vê derkê ew jina were vê derkê yanî alîkarî ji xwe û zarê xwe re bike. Derfetekê yanî pirî mezin e ji malbatê re.